Dema te xweş be, rastî jî em dixwazin yanî her çiqasî me dixwest em riya zindî vêna ragihînin di bernameyê xwe de lê naveroka daxuyaniyê çi bû? Aliyên peywendîdar kesên siyasetmedar çi dibêjin? Peyama we çi ye ji bona kê kiryaran? Kerem bik. Belê Aras dema te hemû tava şevana xweş be ji xwe bûyerên ku duh li Til Hasil Til Eranê yên girêdayî Helebê derketin bi rastî bi ser Kurdan de ku ev ne cara yekemîn e tehde li Kurdan tê kirin. Duh dîsa hêzên girêdayî hikûmetê xwestin ku him dorpêçê gund dorpêç bikin him jî niha yanî gorî agahiyan zêdetirî 10-15 ciwanên Kurd li gund hatine girtin. Ji bo vê jî dayikên gund dayikên ku zarokên wan hatine girtin Hewl dan ku vê rê li ber vê yekê bigirin lê rastî êrişê hatin ew dîmenê wê dayikê he ku çiqasî hate belavkirin ku rastî lêdanê hatibû. Ji bo vê jî ji doh de bertekekî mezin derdikeve. Him li Hesekê, him li Qamişlo, him li Kobanî li her derê di saet danzdê şeva şev de xelk daketin qadan û helwest nîşan dan. Îro jî niha di saet danzdan de wê Meclisa Jin ya PYD'ê û dayikên girêdayî Meclisa Malbatên Şehîdan Kongra Sal wê bi hevdû re li navenda PYD'ê ya giştî Daxuyaniyeke bidin helwest bidin nîşandan. Ez derbasî cem mîvana xwe bim yekser helwesta wê nas bikim kerem ke ji vir ji ber dema me jî hindek maye bi min re Şîrîn Dawûd endama Meclisa Jin ya PYD'ê hazir e. Destpêkê dema te xweş be. Ev bûyerê ku duh rû danî helwesta we li hemberî vê yekê çi ye? Dem baş bo we jî. Ji xwe wek got ji duh de hat xuyakirin jî êrîşekê ku li ser ciwanê Kurd tên çêkirin bi taybet di vê qonaxa ku an em tê derbas dibin ku em dibêjin qonaxeke pir hesas e, qonaxeke pir dîrokî ye ku em gavê entegre jî di nav de bi hevdû re bi hikûmeta veguhêz re bi hevdû re kar tê meşandin. Li ser vî esasî piştî bi taybet jî em bêjin vegerandina miletê Efrînê ku çavê miletê Şehba jî lê ku vegerin bajarê xwe û cîwarê xwe. Li ser vê esasî êrîşekê ku doh hat kirin li ser xortê Kurd êrîş in em bêjin. Destdirêjiya ku li dayikê hat. Rast e, em ê bên ser wê mijarê jî. Ji ber berî anakê jî ev destdirêjî ser pir dayikê din jî bûn, em bêjin li aliyê Elewiya, li aliyê Durziya. Îro dixwazin vî vê tundiya xwe vê yanî ew zihniyeta xwe li ser dayikê Kurd jî bidin nîşandan. Ji ber vê yekê em dibêjin helwestê me wek jinên Kurd ne tenê jinên Kurd ji ber îro êrîşekê ku li ser jinkê bibe li kwîdekê dibe temsîla hemû jina dike jinên Kurd bin, jinê Ereb bin, jinê Siryan bin çi jin be ji bo vêna em helwestê xwe didin nîşandan ku em jin li kur bin îro ro bi taybet gerek em bibin destek em bibin pişt ji hevdû re em van êrîşa şermezar dikin û ti kes wê nikare bi destê xwe bavê ji dayikê me wê ti kes nikare bi dest bavê ji Dayikê Kurda bi taybet ji ber kê ku îro ro asta kê ku dayik gihanê dênê bi bi keda ciwanê xwe, bi xwîna ciwanê xwe ku gihan vê merhelê, em vê êrîşê şermezar dikin. Divê ev kes çawa werin hesab ji bo wan were xwestin, hesabên çawa? Em dibêjin îro ro di vê merhela kê ku em tê derbas dibin, em dibêjin ji aliyê qanûnî de gerek hesab bê dayîn. Ji ber vêna jî em jin giştî Em ê li ser piya bin, em ê daxwaz bikin ku ev li pêşiya muhakemata di dalê qanûnî de yekê ku vê destdirêjiya li ser jina dikin bên muhasebekirin û wilo neyê derbaskirin ji ber kê ku wilo derbas bibe wê ev tişt berdewam bike û em vî tiştî jî qebûl nakin wek jin. Gelek spas ji bo te. Ser çavan. Belê a rast yanî ev bû daxuyaniya ku were dayîn ji xwe yanî wê helwest were nîşandan me got him dayik hazir in him endamên meclisa jin hazir in niha jî amadekarî tên kirin piştî çend kêliyên din saet danzan da wê tam daxuyanî were xwendin ji raya giştî re ew jî helwesta xwe li hemberî ev bûyeran û bi taybet destdirêjiya li dijî jinê ew ê diyar bikin. Belê Cudî gelekî spas ji bona kê te her wiha em spasiya mêvana te jî dikin li ser van gotin û peyamên wê. Pêvîn e ku ev meseleya hikûmeta demkî li ser bisekine û çareser bike. Gelek spas nûçegihana me.